قامت بالشركة کۆمپانیایە کەرهەبا لازقیە لێکۆلین لەسەر پێویستیên ناوچەیە سەلماkirin. لەسەر vê yekê lêkolîn ji bo torên kerebê û sererastkirina wan hatin amadekirin. Her wiha çakirin û sererastkirina navendên guherînê. Piştre jî rakişandina tora voltaja nizm, danîna qaseyên saetan li ber deriyên avahiyan û danîna saetan ji bo welatiyan. Ev pêngava kompanyaya kerebê ya Sûriyê di çarçoveya amadekirina torê û davînkirina xizmetguzariyên pêwîst de ye. Ji bo ku bibe alîkar bo vegere ewlê ya welatiyan bo gundê Selma. عودة التيار Vegereke hebe ji bo vî bajarokî, handanê dide gelek kesan ku ji kampan û bajaran vegerin. Da ku hemû xelkê vegerin û sûdê ji ke hebê werbigirin. Li gel wê jî kerebe gelek karên din dimeşîne ku ya herî girîng mijara avê ye. Dema kereba me li Selma hebe hemû stasyonên avê bîzna Xwedê dê bixebitin. Ev pêngaveke erênî û gelek baş bû ji bo ku Selma rabe serxwe were avakirin, ronî bibe û wekî berê vegere bajarok û navendeke geştiyariyê. اليوم نحن بعد هاي الحرب Helbet, piştî 14 salên şer, em niha piştî rizgarkirina Selma vegeriyan e. الحمد لله هذا المشروع اللي هلا عم يقايمين فيه Ev projeya ku ew niha ji bo jinûvek kişandina kerebê dikin, pêngavekê gelek xweş û baş e. يعني Selma pêwistiya xwe bi vê ronahiyê heye, pêwîstî pê heye ku bibe ronahî.